Festîvala Helbestên Gelîrî li bajarê Reqayê bi sernavê Reseniya Cizîrê li qeraxên Firatê bi stranan û xelatkirina hejmarek helbestvanan bi dawî bûye. Di çalakiyên roja dawî de hevserokên Desteya Çande ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Desteya Çande ya Kantona Reqayê, nûnerên Meclîsa Gelan a Demokratîk ya Reqayê û nûnerên Meclîsa Kombûna Jinan ya Zenûbiyê beşdar bûne. Di wê festîvalê de Hevseroka Desteya Çande ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Serfiraz Şerîf diyar kiriye ku helbesta gelîrî bi hemû dilsozî û kûrahiya xwe ve neynik û giyanê civakê ye. Festîval bi xelatkirina helbestvanên beşdar bi dawî bûye. السود مستخلص عبر البيض منها للفرح. ليش حبنا حلو وباقي الحب شين؟ بوك واجد لكن اعلم تراهم. السود مستخلص عبر.